Hevalên hêja û dilsoz. Di van vîdyoyê hanê de zê piçekî hewl bidim ku lêvegerekî rexneyî derbarê rewşa rêxistina pkk, Partiya Karkerê Kurdistan, û serokê wê Birêz Ocalan Bi şêweyekî rexneyî lê vegerim. Ji aliyê siyasî ve, ji aliyê ezmûneyê ve, ji aliyê bîrdozî ve û çi nakokiyên di hundirê vê ezmûneya hanê de peyda bûn, çi guhertin û veguhertinên tê de peyda bûn, ji ber çi û ji bo çi heta niha Kesek tune yî ne ji hundirê pkk ne ji hundirê rêxistina pkk û ne ji kesê ku ji pkk jî qut bûne. Heta niha nêzîkî vê ezmûneya hanê bi şêweyekî zanistî, bi belge, objektîf nêzîk nabin û û bi şêweyekî rexneyî di ber çav re derbas nakin. Ev mafê lêvegera rexneyî mafê her kesî ye. Dibe ku alîgirên vê rêxistinê yan serkirdayetiya vê rêxistina hanê ev şêweyên han qebûl nekin ji ber ku heta niha di hundirê tecrûbeya pkk de, di hundirê rêxistinê de ti carî wilo peyde nebûye ku kesekî were di hundirê rêxistinê de rexne li Ocalan bike, rexne li partiyê bike, tenê rexne li xwe dikin. Lê rexne li serkirdayetiya partiyê dikin, ev Ocalan çi qeyse tesîr û bandor li biryarên rêxistinê kiriye, çi qeyse kongrên rêxistinê vala derxistiye bi projeyê xwe, biryarên rêxistinê vala derxistiye bi bi projeyê xwe. Aliyê Aliyê sazbûyîna partiyê yan jî aliyê muessese, rola muessese, rola rola sazîbûyînê, biryara sazîbûyînê, biryara kolektîf a cemaî a rêxistinê çawa Ocalan bi biryarên xwe, bi helwestên xwe berî were girtin û piştî hate girtin, vala derdixist. Bi çi mentiqê sert nêzîkî hevalê xwe dibû û çawa ew rexneyên ku li hevalê xwe dikir êdî ew tiştên pêşniyazên hevalî wî ku berê ciyê rexneyê bû li cem wî niha ew dike malê xwe, dike xwediyê van meselê hanê. Bes kesek tune ye. Heta niha mixabin kesek tune yî were deyne ber çavan tecrûbeya pkk ji 1978 û heta roja îro. Ji bilî vê meselê îdî yanî kitêbê Ocalan wekî Quran tê naskirin di nava xelkê de. Wekî Încîl, wekî Ocalan îdî wilo, wekî kesayetiyê, wekî Xweda, wekî pêxember. Zaten ew bi xwe di hundirê pirtûkê xwe de xwe bi pêxembera dipîve. Lê rêxistina wî, rêxistina pkk jî bi vî mentiqê hanê nêzîkatî ji Ocalan re dike. Ne ew rexne dike, ne ew yanî ji mafê rêxistinê ye. Ku rabin piçekî helwestekî rexneyî derbarê Ocalan re bikin, ji mafê mirov, ji mafê endamê rêxistinê ye ku rexne li serokê xwe bikin. Yanî ev mafekî li gorî destûra partiyê, li gorî qanûnê partiyê, rêxistinê partiyê ku mafê her kesî ye ku rabe serokê xwe rexne bike. Bes ev maf di hundirê rêxistina PKK'ê de heta roja îro peyda nebûye. Yanî kesekî heta niha ji xwe re nabêje, Wek me yanî dubare kir ne di hundirê rêxistinê de ne ev kesê ku di hundirê rêxistinê de bûn û niha qut bûne li xwe venagerin çawa me yanî ev jiyana di hundirê rêxistinê de ne bi şêweyekî retfiil ne bi şêweyekî lê bi şêweyekî zanistî objektîf ji bo bibin malê xelkê bibin malê lêkolînera ji bo nivîskaran kesên ku werin Li jêdera bigerin. Niha meselen tiştê di nava distê me peyda dibe, yanî tiştên sirrî ê di nava PKK'ê de veşartî ne. Em nizanin. Yanî mînak yanî biryara mînak ez bêjim yanî biryara kuştina Semîr. Yan jî biryara kuştina Mihemed Şiner, yan jî biryara kuştina. Erkan Yilmaz ev tiştên sirrî di meseleyê kuştinê de, di hundirê PKK'ê de çawa çêbûn helbet belge hene. Lê ev belgeyên sirrî nexuya ne. Ev sirrên ê ê ê ê dewleta kûr a pkk yan jî rêxistina kûr a pkk veşartî ne. Em nikarin yanî ne di nav dista de ne, peyda nabin ku em xwe bigihînin wan heta ku em karibin lê binerin bê ev bûyer çawa qewimî, bi çi rengî qewimî, ser çi esasî qewimî. Lê tiştê di nava destê me de hene ev ne belgelê ne belgeyên sirrî ne. Rojnameya Serxwebûn, rojnameya navendî a PKK, arşîfa wê peyda dibe. Pirtûkên Ocalan ê berê tenê tenê veya ev ev her du babet di nava destê me de bi, me re dikare bi şêweyekî zanistî, hûrbînî li ezmûneya PKK vegere û binirxîne. Ka ev kesayetiyên ku niha wekî xayîn tên naskirin di nava tecrûbeya PKK'ê de, berê pkk çawa li wan dinerî, di rojnameya xwe de çawa nêzîkî wan dibû, nivîsê wan, hevpeyvîn ê ku bi wan re dihate çêkirin bi çi rengî bûn, nerîn û bîr û boçûnê wan çawa bûn. Evan kes yanî ne mentiq e ne meqûl e ku hemû kesên ku di rolên Di demên hesas de rolên aktîv lîstin di tecrûbeya PKK'ê de. Ji nişkî ve wilo hemû xayîn in, hemû xwefiroş in, hemû tesfiye çî ne. Yanî ev ne ne mentiq, ne mejî qebûl dike, ne ilim qebûl dike, ne wijdan qebûl dike. Yanî ez nikarim Ez nikarim mesela ev kesê ku ji PKK'ê qut bûne niha hemû di nava felsefe û û urf û adatê rêxistinê vana xayîn in. Vana ez nikarim li wan Lê ev kesê hanê jî yanî evan kesê hanê ew bi xwe PKK çêkirin. Ya Ocalan mesela di nava şerê çekdarî de fîşekekî neteqandiye, rojkî ji roja planekî eskerî nedaniye. Ê ku di nava mesela şerê çek Botan di nava şerê çekdarî ma, Cemîl Bayîk di şerê çekdarî maye, Xelîl Ataş maye. Ya ev kesê ku di nava di nava jiyana leşkerî dimane, ê ku niha di nava PKK'ê de û ê ku li dervayê PKK'ê ne, vana PKK'ê çêkirin. Evana PKK'ê ji aliyê eskerî ser piya hiştin. Vana ê ê serokê ê rasteqîne ê heqîqî yê PKK'ê ev bûn. Ji niha jî yanî kesek mesela niha dindirê PKK'ê de li xwe binerin yanî ê ê ku PKK parast ne Ocalan bû. Yani niha Ocalan di zindanê de lê ê PKK parast ev ê ku li derva ne. Ev ê ku niha di rêveberiya PKK'ê de ne Cemîl Bayik û Qere Îlan û Qereso û Duran Kalkan. Vana serokê PKK'ê ê heqîqî ev in. Ev ê ku rêxistinê PKK rêxistina PKK'ê parastin. Ne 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 Ocalan parast. Belkî rola Ocalan serê 10% bi. Lê 90% ê vana. Em nikarin heta niha me nedîtiye ku van kesên ku niha rêveberiya PKK'ê dikin bi şêweyekî rexneyî nêzîkî serokê xwe bûne. Tevlî ku ev mafê wan e. Ev mafê wan e, mafê ku rêxistinê dide wan, destûra rêxistinê, mafê ku kesekî serok ev di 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 destûrê dewleta jî de heye wextê ku ku serokê dewletê helwestekî bike Dervayî rê, dervayî rêya rêxistinê, dervayî destûra rêxistinê û bi tena xwe. Tiştekî wilo bike, rêxistin li derbarî wî de helwestek dike. PKK di di not û niha de tiştekî wilo nêzîkî wilo kir. Dema Ocalan hat girtin, daxuyaniyekî derxistin Konseya Seroka, wê çaxê Konseya Serokatiya PKK a heqîqî ew e. A rasteqîne ew e ku ku pkk bi rêyekî û şiklekî kamere karibêje ev ev kes ev kadroyên ku ku cihê rexneyên tund û şermezarkirin û pîskirinê ji aliyê Ocalan bû ewan pkk çêkirin. Yanî Ocalan bi ser pişta van kesê han bû Ocalan. Bû serokê gelê Kurd û serokê netewî û dizanim çi dizanim. Bi ne vana vana Ocalan nedikarî tiştek bike. Ne nedikarî tiştek bike. Niha jî Ocalan ser keda van kesê han. Lê van kesê han eger neyên wî serokê hanê wextê tu wî rexne bike tu wî kêm nake, tu wî biçûk nake. Tu wî kêm nake lê tu wî hişyar dike. Tu serokê min e lê tu di vê mesela hanê de şaş bû. Ev tişt tune. Kesên ku ji PKK'ê jî qut bûn û vê mesela hanê nakin, yan bîr nabin, yan ditirsin, yan nezanin. Yan ji xwe re derd nabînin. Ka em werin bi şêweyekî zanistî, bi bêhnekî fire, bi şêweyekî objektîf em li vê rêxistina hanê vegerin. Eger belge di destê wan de hebe, Ev kesên ku ji PKK'ê qut bûne dibê van belgeyan ji gelê Kurd re eşkere bikin. Eger belge tune bin dikarin vekirin. Arşîfa rojnameya Serxwebûn hemû hijmarê wê mi mi PDF'ê wê daxistin her carê ji min re lazim be ez vedigerim dema ez rexne li PKK'ê dikim hemû enformasyon bi belge, bi wêne, bi foto ez tînim ber hevdû. Berê û niha tiştekî ku ez rabim ê ku di nava PKK'ê de hene. Niha rojnamevanên wan, nivîskarên wan li min guhdar dikin. Yanî min jî temenekî xwe di nava vê rêxistina hanê de, piştgiriya vê rêxistina hanê, parastina wê min qedandiye. Niha ez ez dema ku ez ez lê vedigerim û ev kes li min guhdar dikin. Dikarin bêjin tu divê Înformasyona hanê di şaş bû. Bi belge bersivê me bidin. Ne ku xayin yanî hoşeng xayin û xwe firotî tirka û xwe firotî nizanim biyê îslamîst û û Erdogan û dolar û ev çîrok mîrok ev bêbextiyên bêbelge û bêbingeh û bêbinî û bêesas dibê îdî dev ji vê mesela hanê berdin. Yanî em niha di rewşekî em di 2020 de ne îdî kes nikare wilo bi bêbextiya xelkê reş bike û dîroka xelkê ew bike. Ez niha rexne dikim çend tişt li pêşiya min in, pirtûkê Ocalan li pêşiya min in û rojnameya navendî ya PKK Serxwebûn. Ev tenê jî ev tenê jî bi Erê ne bes e lê ev tenê jî bi mere dikare xwe bispêre wan piçekî ji bo ronakbîriya Kurd, ji bo hestê rexneyî, mejiyê rexneyî, hişmendiya rexneyî di nav civakê de têk neçe. Yanî em bi navê azadiya ramanê û azadiya fikr û bîr û boçûna em rabin hemû xelkê bikin koleyê partiyê û koleyê serokatiyê û îbadetê û perestkariyê ji serokatî û ji partiyê re bikin, ev ti eleqeya wê bi tevgerê azadîxwaz tune, ti eleqeta wê bi têkoşîna ji bo azadiya fikr û ramanê tune. Yanî niha pkk berde dewleta netewî, berde tevgera azadîxwaz, tenê mayî di meserê bîr û boçûnên yanî helwestekî civakî xweziya vê rola xwe jî biparêze û bi şêweyekî rastî pêk bîne. Yanî kesên ku werin rexne li pkk bikin êdî bes e wan bikin xayin, xwefiroş, erzan, nizanim ajan, plana çawa wan reş bikin di nava civakê de ev êdî nema bi kêr tê. Nema bi kêr tê. Niha ji bo nakokiyên ji bo tu tiştekî wilo lê vegere berê û niha. Ocalan jî wilo dike. Ocalan jî ji kitêbê xwe de dema vedigere rewşa berê PKK çawa ji destpêka wê û heta roja îro tîne ber çava û dinirxîne û rexne dike. Lê Ocalan ti carî bi kitêbî wî vê de ê kevin jî bi xwendine. Yanî bala me hat yanî bal yanî ciyê bal balkêşiyê dema ez li malperên PKK vegeriyam min pirtûkên Ocalan ê kevin nedîtin. Yanî ev pirtûkî wî yê salên nodî salê heştêyî yek du do sê min dîtin lê hemû pirtûkê din tune ne. Tu dibê qey ev erşîfa A pirtûkên Ocalan, lêkolînên Ocalan yanî gerek gerek li ser malpera hebin. Tiştekî tu dibê qey tiştekî eyb e wilo giş rakirine. Tenê rojnameya Serxwebûn maye ew ji sala 82 duwa de û heta roja îro heye me PDFê wê daxistine. Nêzî 400 500 hejmar ew tenê heye. Di hemû pêvajoya xwe de Ez bi hêvî me yek yek carî yan yek kes niha berpirsên pkk, nivîskar û rewşenbîrên pkk yan ê nêzîkên pkk. Ji mir carekî bi belge bêjin Ocalan rexne li xwe kiriye û lêborîn ji gelê Kurd xwestiye. Yan jî lêborîn gotiye ez şaş bûm. Ez şaş bûm ez vê mijara hanê de ez şaş bûm nerînê min ne rast bûn yan jî lêkolîna min analîzê min Ez min bîr nebir yan jî neçû serî yan jî teqîma min dêlendirmê min wek tirk dibêjin nirxandinê min ne di cih de bûn û biryara min ne di cih de bû. Ez ez lêborîna xwe dixwazim ji partiyê ji gel nexwaze ji partiyê. Kesê ku Ocalan rexne li wan kir û rexneyê wî ne di cih de bûn lêborîna xwe dixwaze ne eyb e ne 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 şerm e tune. Ne li ser ast urf û adatê pkk wek rêxistin, urf û adatê Ocalan wek serokê rêxistinekî lêborîn tune. Min nedîtî û bere derxînin, bere bêjin wela Ocalan di filan mijarê de lêborîna xwe ji gelê Kurd xwestiye, lêborîna xwe ji partiyê xwestiye, lêborîna xwe ji şehîdan xwestiye. Ji şehîda xwestî gotî wela li min biborên şehîdên serxwebûn û azadiyê, serxwebûn û azadiya Kurdistanê me nedikarî em pêk bînin yan jî armanca serxwebûn û azadiya Kurdistanê ne tiştekî rast bû. Çawa di pirtûka xwe ya dawî de dibêje û ez ê ser van mijarê han bisekinim, di pirtûka xwe ya dawî Manifesto a Şaristaniya Demokratîk dibêje yanî mafê yan jî dirûşmeya yan jî Slogana serxwebûn û azadiyê tiştekî wilo di hemû partiyên komûnîst û çepgir de hebû, me jî wekî teqlîd me rahiştê. Yanî ûja ne ku ev ev nerîna wî ya dawî tersî hemû analîzên wî yê salê 80 û notî de vala derdixe. Bingeha pkk wekî partiyekî tevgera azadîxwaz rizgar ji bo rizgarkirina Kurdistanê hemû vala dedixe. Ne tenê wilo nerînên Ocalan ê vê dawiyê niha çareseriya wî ji bo meselê çareseriya neteweya demokratîk û komara demokratîk. Ev li tersê Dirûşmeya li ser rojnameya Serxwebûn ku dirûşmeya wê ji serxwebûn û azadiyê bi rûmettir tiştek nîne. Her kes dikare vegere rojnameya Serxwebûn bivînin şîara wê, dirûşmeya wê, logoya wê ev e. Ji serxwebûn û azadiyê bi rûmettir tiştek nîne. Niha Ocalan dibêje na, ji serxwebûn û azadiyê bi rûmettir gelek tişt hene. Ji nav wan tiştê hanê neteweya demokratîk, komara demokratîk. Niha gerek pkk li gorî vî rewşa Ocalan û li gorî pirtûkên wî ku bûye felsefeya rêxistinê û dixwazin bikin felsefeya civakê û dixwazin mafê dewleta netewî têk bibin û bîr û boçînên netewî têk bibin li gorî felsefeya Ocalan û mentiqê Ocalan gerek logoa rojnameya xwe biguherin. Gerek bêjin ji komara demokratîk û neteweya demokratîk bi rûmettir tiştek nîne. Ji serxwebûn û azadiyê rakin vêya deynin gerek wilo bikin. Mentiq wilo dibêje. Kesek tune jî ji wan re bêje we biryar girtiye îradeya we bî îradeya neteweya demokratîk û komara demokratîk heqasa xwîn heqasa xwîn heqasa ked ji sala 2000 û heta niha ev 20 sal e hûn di vî pêvajoya hanê de ne pêvajoya neteweya demokratîk komara demokratîk vê logoa hanê biguherin bikin Bikin ji neteweya demokratîk, ji komara demokratîk bi rûmetir tiştek nîne. Xelas. Xelas. Yanî win win yan jî meselen dikarin bêjin yanî dike Ocalan dikari bêje ez şaş bûm. Ez şaş bûm me nedikarî me mafê serxwebûn û azadiyê xwest me ji bo wê şer kir me şoreşek li dar xist me artêşek ava kir hewqasa şehîda me nekarî. Rewşên dinyayê, rewşên herêmê, rewşa me wek rêxistin ne alîkar bû, ne eyb e. Lê te here vî mafê hanê reş bike û têk bibe û û bike tiştekî eyb, bike tiştekî şerm û tiştekî kevneperest û tiştekî ev ev heqaret bi şehîdên serxwebûn û azadiyê rê. Û ev heqaret bi bi tarîxa PKK'ê berî girtina te. Birêz Ocalan yanî. Ev heqaret kesek tune yî were bêje yanî êdî bes nabe wilo. Serokê birêz nabe wilo yanî em rêxistinek in, em saziyek, em ne kole ne. Em endam in yanî birêz Cemîl Bayik na nabêje nabêje ku ez jî serokekî vê rêxistina hanê me. Min bi te re vê rêxistina hanê ava kiriye. Elî Heyder Qêtan nayê nabêje ku ez jî ji ji grûba îdeolojîk im. Çîna bi tu wilo bi yanî tu wilo me tune bihesêbe em hemû xeşîm bûn, em hemû nezan bûn, hema me teqlîda partiyên komûnîst û çepgir kir. Hemû kes dibêjin serxwebûn û azadî, me jî got serxwebûn û azadî. Wilo nabe. Bi ji me netkarî, rewş ne alîkar bû, dinya li dijî me bûn, herêm li dijî me bû, rewşa tirkî, rewşa civaka kurdî ne alîkar bû. Xelas. Kesek nabêje ji te re tu çima wilo kir. Xelk wê rewşa te fêm bikin. Lê tu mafê netewî, dewleta netewî, bîr û boçûnên netewî di nava civaka kurd de tu têk bibe û tu reş bike û tu kirêt bike û tu bike kevneperest û tu bike nizanim hemû tiştên gemar û tu şerî wê bike. Ev ya ne heqê Xwedê ye. Yani kesek kesek were bê bêjî yani wilo nabe. Lê heta niha kes negotiye. Lewma min dît pêwistî ku ez li ser hinek van rewşêhan ez ê bisekinim, xelek bi xelek eger derfeta jiyanê yanî peyda bû yan jî jiyan derfetê bide me ez ê xelek bi xelek li ser van meselêhanê binirxînim, hemû tişt bi belge. Hemû tişt bi belge. Gelek tişt yanî meselen niha rewşa Ocalan me re dinirxîne niha Ocalan tiştê ku dixwaze yanî şer yan jî ser asta mafê netewayî yan jî ser tevayî gelek kesên di nava PKK'ê de îşaretê vê mesela hanê dan Ocalan. Bi rastî gelek tiştê ku niha Ocalan pê bang dike û bûye stratejiya wî ya nû û mejiyê wî yê nû û pêvajoya nû a rêxistinê û bûye felsefa rêxistinê. Ev tiştên han berî wê, berî ku Ocalan were girtin di dîroka PKK'ê de ge eger yek bixwaze were tişta bide ber hevdû, bûyera bide ber hevdû. Hevalê Ocalan ê destpêkê yanî pêşniyaz kirin jêr gotin jêr digotin ku yanî belkî ne herfiyen ne wilo yek tîp yek gotin lê nêzî vên fikrê ku niha rewşa ku Ocalan tê de rewşa îdeolojîk û fikrî wê çaxê hevalê wî pêşniyaz dikirin lê ew red dikir. Caran red dikir, qebûl nedikir, şermezar dikir û dikir tesfiye û dikir li dijî şoreşgeriyê û reformîzm û oportunîzm û hemû tiştên kirêt û nebaş pê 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 vi daldeqand yanî. Lê niha Ocalan pê van dike. Niha bîye rêxistin jî niha kesek nayê nabêje yanî Cemîl Bayik nayê ji Ocalan re nabêje birêz Ocalan yanî ev tiştê han hevalê me berê pêşniyaz dikirin. Me gelek kesa kuşt mehkeme kir ku ev tiştê ku niha tu pê bang dikir wan jî bang dikir û jê çêtir û jê xweştir bang dikirin. Lê tu niha pê van dike tu serokê me yê netewî, serokê gelê Kurd e, em mecbûr in ji te re qebûl bikin. Ji kadroyên rêxistinê ê pêş me berê qebûl nedikir van tiştê hanê û me pîs dikir û dibû sebebê kuştina insana niha tu pê bang dike ser seraser çava. Û ne Cemîl Bayik û ne Qere Îlan û ne kesî din nayê ji Ocalan re nabêje tiştê ku niha tu pê bang dike ne keşfekî nû ye. Ez wek mînak bînim yanî gelek tişt hene lê ya me ez karim wek mînak bînim îro. Di kongreyê di dua de di 82 dua di wextê PKK li dar xist amadekariya şerê çekdarî kirin. Yani biryar stendin ku amadekariya şerê çekdarî bikin û propagandaya şerê çekdarî tiştê bi vî rengiyan were were kirin û tê zanîn ku şerê çekdarî di 15 tebaqê 84 li dar xistin. Di wê kongreya hanê de û piştî kongreyê jî de Yek ji damezrînerê PKK'ê Çetîn Gungir Semîr û Serokê Rêxistina PKK'ê ya Ewropa di hundirê kongreyê de û derveyê kongreyê de jî yanî piştî biryar hat stendin got ya yanî wilo ji got nerînê xwe got mere di hundirê kongreyê de nerînê xwe dibêje. Nerînên cuda, kongrên zengîn nerînên cuda, çiqas nerînên cuda hebin hewqasa kongir, hewqasa rêxistin zengîn dibe. Lê ji wê çaxê de êdî ne tenê wilo Çetîn Gungir wê çaxê Stalînîzma li cem Ocalan wilo hişyarî da yanî ku ev ya êdî yanî serokê yekem û serokê tek serok ê rêxistinê û êdî sazîbûyîna rêxistinê namîne. Yani wextê yek yek şexs bi yek kes bi îdî pêwîstî bi çi çi pêwîstî bi kongre heye çi pêwîstî bi komîta navendî heye çi pêwîstî yani em hemû dibin wek kerî dû vî vî serokê han bin yani na rêzgirtina serokatiyê dibi bi nerînên cuda bi rexne bi singê vekirî bi mejiyê vekirî ku em hemû nerîna munaqeşe bikin çetîn jî nerînê xwe got ku şerê çekdarî ne yani ne alternatîfa tenê gelek alternatîfê din hene. Yek jê meselê xebata siyasî û nizanim çi mafê me bimîne ev maf biryara me bimîne ew biryar stratejî bimîne ew stratejî lê em berê xwe bidin Ewropa ciyê biryarê ciyê qerarê ciyê ku Kurdistan tê bû çar parçe û em karê xwe bikin. Ocalan vê helwesta hanê reş kir, kir tasfiye, kir xiyanet, Kir nizanim çi û hezar tişt. Niha win vegerin nameyên ku Ocalan ji Papayê Vatîkanê re şandiye, ji Massimo D'Alema re şandiye hemû hemû di wê çarçeveya û atmosfera pêşniyazê Çetîn Gungir di 82 û 83 de. Bînin bidin ber hevdu. Bînin bidin ber hevdu. Çetîn Gungir di 82 83 digot. Ez nabêjim Çetîn Gungir pêxember û nizanim çi lê hinek pêşniyaz dikirin yanî. Wekî wekî yanî yekî yekî hirs herîs li ser rêxistinê li ser tevgerê û pêşniyaz dikir. Ev pêşniyaza wî ne tenê qebûl redkirin tasfiye û xayîn û piştre biryara Ocalan biryara kuştina Çetîn Gungor da wî tasfiye kirin. Di 98 de Ocalan mecbûr bû. Mecbûr bû bi Çetîn Gungor bike û berê xwe bide Ewropa. Mecbûr bû ne bi kêfa xwe. Ji tengayî û ji ez hatim Ewropa û vegerin li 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 nameyê ku wî û analîzî wî û bangî wî ku ji Ewropa re dikir çi çi dibêjî yani te te baş te ji ewil biçûna Ewropa. Ev şerê çekdarî ku niha tu rexne dike û tu birêz Ocalan yanî tu dibêje tiştekî ne di cih de bû nizanim çi û biryara serxwebûn û azadiyê ne di cih de bû nizanim tiştên vî rengî hene baş pêwîstiya eqasa xwîn ji bo çi? Eqasa şer ji bo çi? Ev yek. Di du yanî mebesta min tiştê ku Çetîn Gungir digot ne ku Li dijî stratejîya serxwebûn û azadiyê wesîle wesîle tu çawa karibe armanca xwe pêk bînî yanî kêmtirîn zerer kêmtirîn xwîn dikaribe armanca xwe pêk bîne. Ev yek a didwa di notî di salê notî di kongreyê çarê ku di bin serokatiya Cemîl Bayik û Mihemed Çiner hat lidarxistin, di hundirê kongreyê de mueseseyê, muesesa rêxistinê hizbê hemû nerînê xwe tê bîjin. Dîsa Mihemed Çiner wek kadroyekî pêş û ez texmîn dikim ji damezrînerên PKK'ê bû jî ew jî di kongreyê kongreya yekemîn a damezrandina PKK'ê de hazir bû û di hundirê zindanê de xwedî rol bû, xwedî giranî bû. Gelek kes şahidê vê mesela hanê ne. Tevlî rojiya birçîbûnê bûne. Ya Ocalan vê dawiyê dibêje dereng tevlî rojiya birçîbûnê bû û reşkirina vî zilamê han, wî reş kirin û wî kuştin û ja gihaşt ku ca wî jî reş bikin. Ca wî li pêşiya zindana Amedê agir berda xwe. Na yani tê bîra me wê çaxî yani destpêka ku ciwaniya me û emrê me ku em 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 xort bûn di nava PKK'ê de diya Mihemed Çiner gelek cilal xwe kiribû. Mebesta wê ne ku xwe bişewitîne xwe parastibû û ja wilo reşkirina jinikê jî jina de ja herin ana sûretê diya Mihemed Çiner di nirê serxwebûnê de ye. Fotoyê wê. Wê Mihemed Çiner fotoyê wî û nerînê wî û gotinê wî û tiştê wî û çi qedr û qîmet wê çaxê rêxistin dida wî. Mihemed Çiner jî got, Dinya giş hatî guhertin, Sovyet radibe, nizanim hizb, partî jî were guhertin, çek nûjenkirina PKK'ê, metodên PKK'ê. Şer gihaşt armancê xwe. Me bi xelkê da naskirin. Dijmin jî doza Kurd bi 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 dindirê Tirkiyê de da naskirin. Kurd ji ji xewê şiyar kir. Hestê neteweyî, bîr û bêçûyên neteweyî pêk anî. Bes e. Mebesta me jî ev em nikarin dewleta Tirk bişkînin bi vî şerê hanê. Em nikarin. Me hinek rê li pêşiya siyasetê vekir. Mihemed Şiner hat rewşkirin û hat kuştin. Niha tiştê Ocalan dixwaze pir kêm li pêşiya tiştê Mihemed Şiner û tiştê Çetîn Gungor dixwest. Pir kêm. Niha mere were bipîve şoreşgerê yanî Mihemed Şiner û Çetîn Gungor şoreşgerê herî mezin in li hemberî Ocalan. Û rew helwestên Ocalan, helwestên û daxwazên wî herî reformîst, herî yanî kêmtirîn daxwaz, sisttirîn daxwaz, lawaztirîn daxwaz in. Girt were rewşa daxwaz û nerînê Mihemed Çiner û Çentî Gungir bide ber hev û ê Ocalan bide ber hev. Sêyem. Şemdîn Sakik wekî serkirdayetiyekî pkk û endamê komîteya pkk û qumitanekî pkk di nava şerê çekdarî de rola wî û keda wî heye. Wekî çawa rola Nîzamedîn Taş, rola Cemîl Bayik, Murad Qereîlan, evan kesê han di nava pkk de hinek kes hene hemû kadrên pkk jiyana eskerî dîtine. Tenê Ocalan fîşekek neteqandiye. Neketî nava neçû çiya nedîtî. Di hundirê Lubnanê û nizanim çi û nava hinek tedrîb medrîb mayî bes jiyana eskerî nedîtî. A a rastî nedîtî nemaye. Li çiyê nemaye ana ana yani wê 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 apoçî bêjin wala hoşeng pesnê Mesûd Barzanî. Ne ez pesnî didim. Na Mesûd Barzanî kêm zêde mehek di dost sê çar di nava şera dimaye. Celal Talbanî jî wilo kêm ji ji Mesûd Barzanî kêmtir Talbanî jî di nava şer de di nava çiyê de maye dengê fîşeka dîtine bombe teqiyaye dengê teyara çava teyara dîtine birîndar kuştî Ocalan di nava wilo ne nemaye. Tevî wilo Ocalan xwe generalê herî mezin di nava PKK didît û perspektîv û biryar û qerar û wilo bikin û wilo nekin. Ê bavê min tu ne li wir e, tu rewşê nizane. Tu nizane. Ê ku rewşê dizanin ew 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 general ew komutanê te yê di nava şer de ne û ja wan pîs dike û ja wan reş dike. Şemdîn Sakik di salê 96 97 de Dibêje şer tê xelas yanî ew jî çîroka ku şer gihaşt armanca xwe. Em nema dikarin berdewam bikin. Yanî ew artêş in em em yani milîs in. Şerê îsaba şerê gerîla û şerê nizam Vietnam û ezmûneya Vietnam û Kuba mere nikar dubare bibe yanî kesek Vietnam û Kuba Sovyet û Çîn li pişta wan bû ê nekî pişta kesekî me tune ye. Şer gihaşt rê pêşiya siyasetê vebû em belediyê dikarin dikevin hilbijartina em dikarin partiyê siyasî çêbikin mecal heye firset heye em dikarin firsetê îstiglal bikin û Ocalan wê jî reş kir. Û xayin û tesfiya wî nizamîm çi nizam çi. Bi şeklekî bi çi şêweyî bi Şemdîn Sakik bû dewleta kûr û bû Ergenekon û nizanim çi Ocalan ji bîr kir. Ku ku navî wî çi ye û Türkiye İşçi Partisi Ew kovarek wî hebû Ekîbîne Doro. Min ji bîr kir navê wî. Ey navê wî wer bîra min. Hevalê wî bû û endamê Ergenekonê bû û niha parastina ya dewletê dike û kemalîstê dike û nizanim çi dike. Yani ev kesê ku Ergenekoncî ê ku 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 tesbît bû li ser wan Ergenekon sibê heya êvarê diçûn cem Ocalan û diçûn kampê Lubnanê Ocalan wan ji bîr kir. Navê wî çi ye Şemdîn Sakik ji nifkî dibû Ergenekoncî bû dewleta kûr bû. Ez ez nabêjim mumkin e mumkin e yanî di nava PKK de helbet dewleta kûr û destê dewleta Tirkiye heye. Ev ya yanî bêguman. Lê hema mere wilo ji nişkî vê yekî reş bike ana sibe Cemîl Bayik jî ji PKK qut bibe wê Ocalan wî jî pîs bike. Ji xwe berî wî pîs kiriye zeyana werim bêjim yanî. Qere îlan qut bike wê Ocalan dosya wî derxe wê bike herî. Duran Kalkan ji PKK qut bibe wê wî bike nizanim jehr. Ocalan ew ê çîrokê wan ne rêxistin tev. Ev mantiqê rêxistinê û mantiqê Ocalanê jî. Şemdîn Sakik ku hat girtin got ez ê ji bo aştiyê kar bikim. Ocalan ji Roma qerf û henekê xwe bi Şemdîn Sakik kir. Ne ev hemû tişt bi belge ne yanî. Û nivîskî û ê ku bixwaze ji jêr eşkere bikim. Bo çawa Şemdîn Sakik ew ê bibe ji bo aştiyê kar bike. Yekî şer kirî, yekî dustî wî xwîna Tirka û Kurda de wê çawa bibe zilamê aştiyê û nizanim ji bo aştiyê şer bike. Ocalan wextê hat girtin eynî çîrokê Şemdîn Sakik. Ji bo aştiyê û ez ê ji bo heta niha ji bo ji bo Tirkiye û ji bo aştiyê û ji bo nizanim çi. Êjiya ne tenê Ocalan Helandina Kurda di nava civakekî ku li gorî ku ew dibêje civaka demokratîk û neteweya demokratîk, bîr û bêçûnê netewayî, dewleta netewayî ku mafê ku di peymana mafê mirovan de nivîsandî, mafê çarenûs Ocalan wê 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 reş dike. Tiştekî ku Şemdîn Sakik di dirê hepsê de wilo nekir. Yanî negihişt wê wê merhela hanê ku Şemdîn Sakik wilo bike. Îja Ocalan bû tiştê ku rexne Ocalan li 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 Şemdîn Sakik dikir wê çawa bibe xwedî rola ji bo aştiyê hoca Ocalan pê bang dikir. Ne tenê wilo yanî Şemdîn Sakik yanî kesek nema û Ocalan êrîşî wî nekir. Cemîl Bayik Ocalan di 99 de berî wergirtin bi mehekî. Û ê ku bixwaz û birêz bi Cemîl Bayik jî dikar bikole bigihêj vê meselanê. Nivî nivîskar û rojnamevanê Frensî Chris Kutchera hevpeyvînek bi Ocalan re kir. Ocalan wê çaxê di rewşekî krîzê de bû, di rewşekî aloz de bû. Guman bû yanî bi tirs bû, bê kuştin, bê girtin, bê tiştek. Planekî navneteweyî li dijî wî hebû. Ev plana navneteweyî dibê alternatîfê PKK jî hebe. Alternatîfê PKK jî kî ye? Yanî Chris Kochera pirs dike dibê zilamê duwem kî ye? Ocalan jî wilo li gorî hesabê xwe ku eviya pirs dike û rojnamevanekî Ferensî ye demekî demekî haziriya zilamê dudwa dikin. Ev jî zilamê dudwa dendirê rêxistinê kî ye? Cemîl Bayik. Ocalan êrîşekî tund Ê rojnamevan navê Cemîl Bayik dibêje û Ocalan êrîşekî tund li hemberî Cemîl Bayik dide. Cemîl Bayik wî dike tawanbarê şer, kujer. Ku Cemîl Bayik di 92 de biryara kuştina birîndarê PKK ne yê dewleta Tirk ne yê artêşa Tirk ê PKK birîndar werin kuştin. Çima? Werin kuştin ji tirsa ji bo nekevin distê dijmin û ê bibin xayin û ê bibin nizanim çi ev ne baş. Ocalan bi vî rengî Cemîl Bayik kir tawankarê şer, mucrimê şer û tawanên şer yanî nakevin. Çi qeyse zeman ser wan derbas dibe dîsa dimîne tawanê şer. Ocalan bi vî mintiqê hanê nêzîkî Cemîl Bayik bû. Ji bo ku eger win dixwazin Cemîl Bayik bikin alternatîf ew were cihê me binerin va Cemîl Bayik vê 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 kirî di dîroka PKK'ê de. Yekî tawankarê şer bi vî mintiqê hanê. Tiştê din jî ser Cemîl Bayik got. Baş e niha ev Bi vî rengî, bi vî mantiqê hanê nêzîkî hevalê xwe bûm. Ez nabêjim bere hevalê wî isyan li hemberî wî rakin, bere nizanim li wî çew. Na, bes biçekî wilo rexne rêzgirtin e. Rêzgirtin ji mejî, rêzgirtin ji îrade, rêzgirtin ji wijdan re, rêzgirtin ji kesayetiyê re, ji rêxistinê re, ji gel re, ji dozê re. Kesekî ji vana heta niha Min nedîtî hatiye rexne li Ocalan kirî û gotiye Birêz Ocalan tu di vê meselehanê de şaş î. Bine tu di vê meselehanê de tu zêde çû. Yanî na ne heqê te ye. Wilo nabe yanî piçekî wilo bi wijdan nêzîkî me bibe em em guneh in yanî me PKK çêkiriye. Tu di dirê zindanê de yî me PKK parastiye. Ji di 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 2007 de ez li Qendîlê bûm ji Cumha re got. Min ji Cemîl Bayik re got min got yaxî tu jî serokekî vê rêxistinanê ye û bil herf il wahid yanî vê gotina hanê ku Ocalan di hundirê zindanê de ye û te rêxistinê parast te û hevalê xwe vê rêxistinanê parast Ocalan rêxistinê parast lê Ocalan vî tiştê han ev helwest ev mantiqê lêborîn mantiqê. Yanî xwerexnekirin û lêborîn ne li cem Ocalan heye mixabin, ne li cem PKK jî heye. Niha wek min gotî tiştê ku di nava destê me de hene pirtûkên Ocalan in, daxuyaniyê wî ne û rojnameya serxwe. Sirrê sirrê tiştê sirrî ê ê ê veşartiyê PKK di nav destê me de niha mixabin tune. Lê ez ê jî di van xeleka de hewl bidim ku li gorî îmkanê xwe li vê ezmûneya hanê vegerim û piçek li gorî xwe ku ez dibînim min û ev li vir de şaştî hene di tecrübeya PKK'ê de tecrübeya Ocalan ev mafê min e kes ne kes didime û ne kes karê ji min bistînêne ev mafê min e wek kurdek Wek nivîskarekî ku ez li vê li vê tecrübeya hanê vegerim bi bi objektîf û bi belge û derî vekim ji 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 nirxandinê û ji danûstendinê re eger di hundirê rêxistinê de bi eger dervayê rêxistinê de bi û piçekî ev pûtperestiya li dora Ocalan heyî ev îbadeta li dora Ocalan heyî îdî dawî lê bê. Dawî lê bê yanî yanî heyfa gelê Kurd ku mere bi mantiqê kerî nêzîkî wî bibe. Gelê Kurd ne kerî ye. Gelê Kurd îdî mejî tê yê min di nav wan de hene. Yê ku karin ji Ocalan re bêjin tu şaş. Karin ji Cemîl Bayik re bêjin tu şaş e. Karin ji Mesûd Berzanî re bêjin tu şaş e. Ji Celal Talbanî re wî ji tirbê jî derxînin Jê re bêjin tu di vê mesela hanê de şaş e. Ev gelê Kurd yanî wek hemû gelê dinyayê yanî mejî di nav wan de hene, nerîn di nav wan de hene û dikarin bi objektîf tişta binirxînin. Ez nabêjim ew ê hemû tiştê min rast in. Na, dibe heme yanî şaştî jî li cemê jî hebin di van nerînê hanê, di van nirxandinê hanê de bêhêviya ku derî li pêşiya rexneyê vebe. Rexneya siyasî a objektîf a bi zanistî bi belge ji bo hemû tecrübeyên siyasî. Niha tecrüba PKK li pêşiya min e. Ez ê hewl bidim di van xelekê hanê de piçekî binirxînim bi hêviya ku bi kêrî gelê Kurd bê, bi kêrî nivîskar û lêkolînera bê û gelek spas ji bo we.